Bîner Necamê niha jî behsa hilbijartinên Qibrisê bikin. Nê her kes bipirsin çima girîng in. Doh lîderê opozisyonê yê li Qibrisa Bakur ku di bin destê dewleta Tirkiyê de ye navê wî Tofan Erhurman bi qasî 62 ji sedî deng wergirtine û Kesê ku serdestê hikûmetê bû, navê wî jî Ersîn Tatar 35 ji sedî bi dest xistibû. Ev alîgir yanî Erdogan û hikûmeta xwe rasterast piştgiriya wî dikin çimkî projeya wan cîbicî dike û Tofan jî ew lîderê opozisyonê bû li wê derê. Piştî ku encam derketin Dewlet Bahçelî serokê MHP'ê yekser li hemberî wê daxuyaniyek da. Niha daxuyaniya wî bîn ser ekranê bê çi gotiye. Û çima ev refleks û ev tundî? Bahçelî dibêje, Em wan encaman qebûl nakin, divê parlamento vê yekê red bike. Yanî wekî zingilê alarmê, zingilê xeterê lê xistiye. Divê ev hilbijartin ji ortê werin rakirin û yanî bi tu awayî wan qebûl nake. Niha em ê bi nexşeyê ji wer şîrove bikin çima Tirkiye ditirse. Çima Tirkî ji encamên van hilbijartinan ditirse û naxwaze ku bi ser bikeve. Niha Qubris ev e, ger aveke biçûk e di nava deryaya spî de ye, tevî vê biçûkbûna xwe jî perçekirî ye. Perçeyekî wê yê bakur dewleta Tirk lê hakime hêzên xwe yên eskerî jî tê bi cî kiriye û kiriye parçeyekî xwe. Aliyê wê ê başûr di destê Yunanistan de ye. Ji ber vê hevrikî di navbera Tirkiye û Yunanistan de heye ji bo meseleya Qubrisê. Na ev kesê ku bi ser ketiye di hilbijartinan de dibêje ku ez gerek Qubrisê bikim federal yanî her du parçeyên Qubrisê bikim yek dewlet. Tirkiye çi dibêje? Dibêje bila du dewlet li wê derê çêbibin. Dewleta Qubrisê ya Bakur û dewleta Qubrisê ya Başûr. Bi tevî ku di aliyê Bakurê Qubrisê de nêzîkî 400 hezar mirov hene, Tirkiye ji bo wan dewletekê dixwaze. Lê li hundirê Tirkiyê bêtirî 20 milyon Kurd hene, Tirkiye zimanê wan jî qebûl nake. Ji ber vê çendê dewleta Tirk ji bo parastina bercewendiyên xwe dixwaze Qubrisê aliyê Bakur bi taybet bike dewlet. Bi tevî ku serdestî û dest yanî serweriya Tirkiyê ya li wê derê ji aliyê navnetewî ve nehatiye naskirin û Tirkiye tenê pabendî yan jî danpêdan pê kiriye. Ji ber Qubrus wekî deriyê sereke yê Tirkiyê ye di nava Behra Spî de û bi riya wê dikare bazirganiyê bike û him jî şopandina bazirganiyê li wê derê bike. Ji ber evê çendê niha Tirk di nava tirseke mezin de ne. Nexasim ku piştî şerê Xezayê û ew hevrikiya di navbera Îsraîl û Tirkiyê de tirs mezintir bûye. Tirkiye dibêje ku Îsraîl bi riya Qubrusê dixwaze me dorpêç bike û vê riyê li ser me bigire. Jixwe Yunanistan jî ji vê derê de rê nade Tirkiyê ku nefesê jî bigire. Ji ber vê çendê niha tirseke mezin li hundirê Tirkiyê heye ku ev encamên hilbijartinan ne li gor daxwazê wê be, êdî wê têkeve nava tirseke mezin de. Ji ber vê çendê Dewlet Bahçelî yekser daxuyanî da. Lê belê demekê em niha wê daxuyaniyê bînin ser ekranê. Berî demekê endamê Akademiya Zanistên Civakî ya Rêber Abdullah Ocalan Duran Kalkan got, hişyarî da Tirkiyê. Wê guhertina nexşeya Tirkiyê ji Qibrisê dest pê bike. Heger ku Tirkiye maf û azadiya gelê Kurd nas neke, wê Tirkiye were perçekirin û ev perçekirina han jî wê ji Qibrisê dest pê bike. Ev hişyarî berî encamên hilbijartinan ji bo Tirkiye derketibûn. Ji ber vê çendê niha çavê her kesî li wê derê ye. Wê Qibris bibe deriyê guhertina Tirkiye û parçekirina wê yan na wê Tirkiye bi gelê Kurd re li hevdû bike da ku hevgirtina xwe biparêze. Pirseke ku ancax di dema pêş de bersiva wê were dayîn.